Navê vê xeberame berebibe serkeftin. Çima ligel nexweşî û hemû astengên li pêş xwe kete imtihanê û bursa xwe qezenc kir. Em ê qala Muhemed Dayê 13 salî bikin. Li mîdyata Mêrdînê dijî ji ber nexweşiya xwe li malê ders dişixulî bi xîret, bi sebir û azma xwe di imtihana bursê de puaneke baş girt û qezenc kir. Müdire perverdeyi ye midyat eşi jibo xwendekarê biçûk pîroz bike çû mala wî. Bi azm û xîretê her tişt mümkün e. Muhammed daxê 13 salî ku li midyatê dijî ji ber nexweşiya xwe li malê perverdeyî didît. Xwendekarê piçûk digel hemû astengên pêş xwe di ezmûna bursê de bi puaneke baş girt û burs qezenc kir. Di vê dönema nexweşiyê de vê pandemiyê de gelek imkanê me jî zehf nebûn, êwî jî zehf nebûn, gelek cara yasak hebûn, qedexe hebûn. Me zehf nikarîm bûn malê dersê jî bidinê de ama ser internetê, tabletê ku dewletê danê da, ser internetê ku dewletê dayê da, او قال لك يخش لك شغل عند محمد اي من بي اكثر من شتما اسره بوده هن مالبات هم جي ماموستين محمد بسر كيف تناوي جالك سر فراز وكيف خوش بود بسم الله شيء محمد قال لك غير اذكر اورنجي ما قلتينا مكتبه او قاسم كان استواد انا ما ديس اجي كي قال لك هناك جي قال لك باشري ناس يعني هنا لبالي محمد gelekî gîret kir. Ez nav Mahmûd Mahmûd Hamid Rada ez gelekî tuazim wî tebrik bikim. Ahasonuna gelmesini temenni ediyoruz. Müdürî perverdeyekî Midyatê Abdülkadir Altay û heyet talibâ wî ji bo Muhammedê Piçûk biroz bikin çûn ziyareta wî. Em ji bêjin her bijê Muhammed. Ji Mêr